Di rojanên cejn de li dîf amara Nivîsîngeha Pêşeya Geştûguzara Sîlavê pitir ji 104,000 geştiyanan li sercem bajara naverasta Iraq Herêma Kurdistanê qesta havîngehên ser bi qeza Amêdî kirîne û pitir ji 24,000 geştiyaran mayne cihê vehewandinê li havîngeha Sîlavê. Cihên geştyariyên qeza Amêdiyê em şên bêjîn rêje 104,000 geştyara seredana cihên me yên geştyariyên qeza Amêdiyê hatine kirin. Bêguman wekî dibêjin ev rêjeye jî em şên bêjîn amadekarî hatine kirin yan jî cihên zêdetiriyê hatine vekirin. Ser sereroyê vê çendê hemiyê jî em şên bêjîn hewa wekî dibêjin havîngeha Sîlavê 24,660 kes wekî dibêjin otel û motel û xaniyê havîngeha Sîlavê Kanyamala lê nivistîne. Her dîsan rêveberê Nivîsîngeha Pêşeya Geştûguzara Sîlavê ew jî da diyar kirin ji ber zêdebûna rêja geştyaran bo cihên geştyarî bûye palder hejmareka sermayadaran amadekariya xwe diyar kiriye ku pitir giringiyê bi cihên geştûguzarî li sinûrê qeza Amêdiyê bidin. Berhênero gelekî ketiye devera me. Em şên bêjîn ev otela berî li ser sinkê wekî dibêjin oteleka kevne karê tê de tête kirin yê nîjenkirinê wekî dibêjin rêje em şên bêjin 60 heta 70 sedê karê vê otelê jî wekî dibêjin yê hatiye kirin. Li gelek cihê dîtir jî yê heyîn destnîşankirîne û karê ser tête kirin bo wekî dibêjin komelgehê geştyarî yan otel bin. Pêşveçûna cihên geştyarî serenca zorbeya geştyaran bi xwe radikeşî lewra ev e dibîte paldere ku delîva karî bû sedehan hewelatiyên bêkar peyda bibît. Îsam Abdurrahman, Badînan, devera Amêdiyê.